Erebê Şemo, Jiyana Bextewar, Rev. Edî ketibû meha havînê, germê diqijiland. Çêre ji erdê du bostan bilind bibû. Mêrg û çîman dîsa kulîrk dabûn. Meriv ji bîn û boxza wan têr nedibû. Di mala Emerîk de carna hinek giregirên êla Sîpkan top dibûn, şêwir dikirin, wekî birevin herin Ûrsêtê. Hatin ser wê şêwirê gazî giregirê Sîpka gişka bikin. Meriv çûn gundan, temî dane wan. Kî lazim bû wekî roja îniyê li şikefta binya gundê Zêdka êvarê gişk bên ser hev. Berî gişkan Emer hat wê derê. Paşê yeko yeko giregirên gundan tov bûbûn. Wê şevê di şikeftê de li ber çirûsiya çirayê şêwir dikirin. Emerîk li teva nihêrî got, Gelî malxêd malan, em îdî nikarin wiha derbas bikin. Em gelek zelûliyê dikişînin. Padişahê Romê bi qaymeqaym û began ve nahêlin em çavê xwe vekin. Wan xerc û xeracan em şewitandine. Em dîsa bûne wek quleqdarê padişê di malê me de nan dixwin. Em gerekê xerçê giran jî bidin. Em hurmetê, mesrefê jî dikin wan re. Him jî dibin deyndarê wan. Salê hûn zanin çiqas xerc em didin. Ya yekê teşîr, ew xercê giyadirûnê ye. Ya dida qemçûr, ew xercê erdê ye. Tu ekin bikî nekî, zeviyê te hebe tune be gerekê tu bidî. Ya sisya xercê malê ye. Bi zimanê tirkan dibêjin tûskî pûlî. Hema dû ji kuleka te bikişe tu gerekê xerc bidî. Qet wekî îdarê te yê şevê jî tune be. Ya çara xercê eskerî ye, esker pûlî. Hesabê xerca tune ye. Vê biharê ew qas nan û pez ji me standin. Lê heta payîzê wê çika çiqasî bistînin, kesek nizane. Hûn pak zanin van salan eskerê Ûrsêtê hatibû vê derê, wan qet zirara isa nedida me. Wana hege firek şîr jî ji me distandin, pere didane me. Min çend cara gazî qumandarê wan kir, pez jê re şerjê kir. Qet yekî ji wan negot pêşkêşa bide me. Her digotin Êzdî yaxşî xaraşo. Rojekê kurê Nebo li hespê wan ê kihêl siwar bû. Qumandarê Ûrsêtê çav lê ket. Wî gote kurê Nebo wekî meydanekê dida bide hesp. Me got wele wê hespê Nevo jê bistîne. De hûn pak zanin wekî hespê mîna hespê Nevo qet kesekî nedîtiye. Du roj kete ortê, qumandar kilûrek zêr li ber Nevo girt wekî ew hespê xwe bifiroşê. Xêncî wê cote midasê zabitiyê jî dane Nevo. Lê wekî ew zabitê Romê bûya, wê bê pere bi zorê jê bistanda. Wele welatê Ûrsêtê pak e. Di pey Emerîk re Baso xeber da. Serîk ew oxir e, em ê herin. Wê şevê gelekan xeber da. Tev hatin ser wê qirarê wekî erdeha herin welatê Ûrsêtê. Heta nêzîkê sibê xew nekete çavên wan a. Ew qas cixare, qelûn, serîk hatine kişandinê. Wekî di wê şikeftê de hevdu nedîtin. Hemû giliyên wan bibûn yek. Her mabû pirsek, kê bibe beledê wan? Okîsê Memo û Îboyê Emo gotin, Xên ji Kîrakosê Ermenî kes bi wan çiya û banya nizane. Ew her sal diçe û tê. Wê saetê merivek siyar kirin, şandin pey Kîrakos wekî bê. Saet û nîvek nekişand Kîrakos hat. Kîrakos ku hate şikeftê, ecêbmayî ma. Ji wî dûyê qelûnê û cixareyê Kesek nedate naskirinê. Wî silav da paşê got, Bavo, wele ez kesekî ji we nas nakim. Hûn kê ne? We çima gazî min kiriye? Emerîk caba wî da û got, Kirîve Kîrakos, em in bi xaxatiya me ye. Ez im, Emerîk im, Ayîbê Emo, Basoyê Paşo, Usê Polo ye, Okîsê Memo ye, Xaltê Elo ye, Îboyê Emo ye, Îboyê Miho ye, Baroyê Evdî ye, Pîrhûtê ye û Şêx Îbrahîm e. Kesekî xerîb tune ye. Em in, Sîpkan e. Gişk jî dostê te ne, tu gişka jî pak nas dikî. Ew cara ewlin bû wekî giregirên êla Sîpkan bi dizîka ve top bibûn di şikeftê de. Şêwir dikirin, çika bi çi terî xilas bibin ji wê zilma Siltanê Romê. Ya ku sal û zemana de kal û bavên wan dikişandin. Di nava wan de tune bûn ne beg, ne axa, ne jî mişayîq. Hatibûn malxên mala, xwediyê qonaxên rind, malê di ber mêvan. Basiyê Xelo gote Kîrakoz, Kirîv Kîrakoz, me şandiye pey te wekî tu komekê bidî me, belediyê bikî ji me re, em herin welatê Ûrsêtê. Em zanin her mêrê mîna te dikare qencekê isa bona me bike. Em jî ber te sekinîne, çiqas tu bixwazî em ê bidine te. Lê em hema êla Sîpka gişk herin, jin, zar û dewarê xwe jî bînin. Tu dikarî mesa bibî wekî tu zirar û qezî neyê serê me. Em zanin wekî tu her sal diçî û têy. Tu xwe bi xwe jî dibêjî wekî êziyên wê derê pak dijîn, halê wan pak e, zilma mîna padşayê Romê tune ye. Bibêje tu dikarî me bibî. Kîrakos soz da wekî di nava çar roja de wan bigîne welatê Ûrsêtê û got, Ez ê we di rêyeka isa re bibim wekî pêga kesekî hela pê neketiye. Lê ez merivekî rastgo me. Hûn gerekê 50 zêrê mecîtî bidine min. Heqê min jî hema ku min we giyande welatê Ûrsêtê wê saetê perê min têkine destê min. Wekîlê perê min ez dixwazim bira bibe Pîrhûtê. Ev e giliyê min. Baso gote Kîrakos, Em û tu kirîvê kal û bavan e. Tu pak zanî qeydê me, qeydê eşîrên êziyan. Em soz didine te. Wekî te em birin wê derê, çiqas te xwestiye wê saetê Pîrhûtê têke destê te. Hema wê derê kevç kirin wekî sê roja bi şûn de bi rê bikevin. Lê wê derê issa jî hatibû kevçkirinê. Wekî çiqas mêrê bi rim, şûr, mertal û pişto hene, Xwe bidine paşiya koçan. Hemû tevdarekên xwe li wê derê qerar kirin. Ew du roj bû di gunda karê xwe dikirin. Nan dipatin, pez şerjê dikirin, qelî diqelandin ji bo riya dûr. Rojtira din Kîrakos hat, çend merî bi xwe re bir heta serê çiyayê Dûmanliyê û vegeriya hat. Wekî şivan û gavan zanibin di kura dêwêr û pês pêşiyê bibin. Şeveke reş bû. Hîv dereng derket. Meriv ku wê şeve reşê li cem hev disekinî, hevdu nedidîtin. Hema şeveka isa mala bar kirin. Temî dabûne kulfet wekî miqatî dergûşa bin. Deng ji wan dernekeve. Keriyê pês û dêwêr, xortê cihal û çend meriv bi çek û sîle hê roj neçûbû ava verê kirin. Li Golegenyan çawa qerar kirin, Gerekî 20 gundên Sîpkan bigihîjine hevdu, hema li Golegenya jî koç gihîştine hevdu. Şeveke sayî bû. Li ezmanê tijî sterk bûn. Te digot sterk jî zanibûn. Wekî vê şevê 20 gundên Êziya wê birevin herin Ûrsêtê û ji meriv tirê wan sterkan bi hev re digotin, Herin, herin, ji zilma sultan û padşê Romê xilas bin. Beledî li pêşê bû. Mêran li pêwr û mêzînê dinihêrîn. Paşî û pêşiya koçan ku gihîştine hevdu, hîv teze derket. Li wê derê giregirên êla Sîvkan dîsa gihîştine hevdu. Ber erd û ezmanê sayî bi dest hev de sond xwarin, bi qirar û qesemê mêrê berê be. Wekî qewmê Rom bi pey me ket, serê xwe bidin, koka xwe biqelînin. Erz û eyalên xwe nedin destê Roma xayîn û herin Ûrsêtê. Ayîbê Emo got, Wele û bile, vegerandina me edî tune ye. Li wê derê merivên bi sîle par vebûn çend qelfan. Hinek ba Ayîbê Emo re bi şûr, rim, qema, pişto û mertalê xwe dane pê koçan dûrî koça dihatin. Hinek merivên siwar Xwediyên hespê dirind û rimê mofkirî xwe dane kêleka koça. Çend siyar jî kevç kirin, wekî timê herin pêşiya koça û vegerin bên paşiya koça, her ku tiştek qewimî cabê bidine mîran. Emerîk û sê polo û basoyê reşo bûn serkarê gişkan û qet ji giraniya koçan nediqetiyan, wekî tiştek biqewimiya gerekî berî gişkan ca bidana wana. Wan hersê mezintayî dikirin wê riya Êzdiyayê ber bi Ûrsêtê ve. Wê şevê heta sive safî bû, koç di nava newala re, di ser çiya re dihatin. Sibe ku safî bû, di gelekî kûr de, di nava mêşekî siq de koçan danî. Hinek jin bezîn çû çêlekê xwe dotin, anîn ji bo zarên xwe yê hûr. Li fêza gelî û pêşiya koçan, mêrên bi sîleh xwe telandibûn, qerewiltî dikirin. Emerîk hukum kir wekî qed agir danedin. Ji bo kesek ji wan nehese. Mêrên ku qerewilî dikirin ji bo wan qelya sar û nan penêr şandin. Wexta wan xwar zar û kulfetên xwe yê dergûş razan. Emerîk û Kîsê Memo gotin bira mêr bi dorê razên. Bira hinek niha razên, hinek jî paşê razên. Lê kesek edî xew çavan neket. Ji bişkoriya bigire heta mêrên ahal hazir bûn bi wan re şer bikin. Yêd ku sal û zemana de xûna wan mîna zûriyan dimêtin. Wê şevê Xezal û Sertîf jî xew çavê wan neket. Sertîf tivinga Eynel û Dilmila da. Li hispekî bo siyar bû, çawa mezina jê re gotibû, diçû pêşiya koçan û paşê vedigeriya dihat paşiya koçan. Lê niha wextê koç gişk rehet dibûn, Sertîf û Xezal li ber dareka guzê ketibûn kêf, henek û laqirdiyan û bi hev re şa dibûn. Xezalê belgên dara guza çinîbû li sûretê Sertîf dixist. Wî jî guliyê wê dirêj dabû ber çavê xwe, mîna mertalan nedîşt derpê wên sûretê wî bikevin. Issa ketibûn henek û laqirdiya, ew qet pê nehesiyan, çawa Emerîk bi wan re derket. Xezalê dît wekî ji pişt darekê, wa Emerîk bi fesal tê, wê ji şerma nizanbû çi bikira got, Erdo tu biqelişî ez tê kevmê de. Destê xwe da ber rûyê xwe revî. Çû cihê koça wan danîbû, lê Sertîv mêr bû. Nerevî. Lê wî jî nizanbû ji şerma çi bikira. Gerek em bibêjin Emerîk zaf ji neviyê xwe û bûka xwe hez dikir. Ew hê dûr ve çav li wan ketibû, şa dibû ji bo her du cihalên xwe. Kete bîra wî, çawa ew jî di cihaltiya xwe de goza jina xwe re dikete kêf û henekan. Lê Emerîk nikaribû nehata, wî guman nedikir. Ji hinek qerewilan ditirsiya, ew bi xew re herin dijmin ser wan de bigire. Ew hat wekî sertîv di ser mêrên bêguman de bişîne û rastî wan hat. Emerîk ku nêzîkî sertîv bû got, Law wextekî zaf ferz û çetin e. Ez gumana xwe berhek qerewila naynim. Xew li wan ketiye, karin razên, di xew re herin û dijmin di ser me de bigire. Me mêrê êziya bênamûs bike. Were li hespê xwe siyar bibe, here serê çiyayê han. Li wê derê Xwedêda û çend merivên din hene. Rast e Xwedêda mêrekî pir êgin e, lê kî zane, kare di xew re here. Emerîk cihalek jî şande pêşa koçan, cem Kîrakos, pirs bike çika rê nexelifîne, şaş nekirine û cawê jê re bîne. Emerîk çawa di mala xwe de rehet rûnedinişt, issa jî li vê derê rehet nedisekinî. Diçû dihat, miqatî êlê dibû. Xêlekî kişand, sertî vegerê hat, caw da kalikê, wekî Xwedê da bi hevala re pak miqatî wî alî dibin. Xêncî bilindaya wî çiyayê ew li ser, wî xortek rakiriye ser dareka spindarê, teseliya wan hemû newal û şaxan dike. Çevîk jî di ber çavê wan re nikare hinda be. Wî digot bêje apê Baso û Emerîk bira arxayîn bin, qet fikara nekin. Çima ez nizanim wekî Xwedê da ne merivekî bêguman e. Ew xortê ku çûbû pêşa koçan, ew jî hat, cab anî wekî Kîrakos dibêje, çendik çend sal in, bi sal û roj ew riya min e. Qet bira talaşan nekişîne. Ez ji rê tu caran naxelifim û şaş nakim. Bira miqatî paşiya koça bin. Heger li wan bû çetnayî, bira hewariyê ji me re bînin. Heta tarî kete erdê êl rehet dibû. Lê hema ku bû tarî malan dîsa bar kir û bi rê ketin. Lê pez û dewar bi çêre çêre hêdî li pêşiyê diçûn. Ew kêm disekinîn. Ew çend roj bû koç di nava rojê de diketine şaxan, geliyan û newalan xwe vedişartin wekî kesek wan nebîne. Lê bi şevê re rê diçûn. Di nava wan 20 gundên Êziya ku rê dihatin, gelek jin, zar, dergûşê berbistan hebûn. Van çend roja qet îskîn jî ji wan nedihat. Te digot ev zarê li ber bistanê diya xwe jî zanibûn û wekî diçin ji zilma Siltanê Romê xilas bibin. Ew roja çara bû dihatin. Wan xwe giyandine Kanîgolê. Li wê derê edî êl bi roj dihat. Te digot derketine fireqetiyê. Kîrakos digot, Ez ê îşe we bigînime qaqizmanê. Gişk şa dibûn. Lê wê şabûnê zam nekişand. Ew siwarê ku li pey koça cab anîn, wekî li riya koşka ev bêt. Toz û dûman quloz dibe. Kifşe eskerê Romê tê. Li wê derê şêwer kirin bira koç herin. Qet ji riya xwe nemînin. Em ê jî bibin sê qelfan. Wextê ew hatin ketin nava newala em ê wan têkine orta xwe de û lêxin. Emerî got, Dê ez îro mêrê êzdî yê êgin binêrim. Çika çawa şer dikin. Esa jî kirin. Çend siyar çûn di newalê de rê birîn, du qelfên mêran dora newalê girtin. Eskerên Romê esa dihat wekî di toz û dûmanê de nedihatine xuyakirinê. Wan ku siyarên êzdiya dîtin sekinîn kirine gazî. Werin vegerin, hûn ê bi ku de herin? Wekî hûn venegerin em ê koka we bînin, em ê we qir bikin. Ozman bi zimanê Romê zanibû. Wî gote wana wekî vegerandina êzdiya edî tune ye. Padişayê we em êzdî gelek zêrandine, serîke di wê oxirê de be. Paşa siyarê wan ku gihîştine hevdu, ji paş ve qelfa Xwedê de hema bi riman lê qelibîn. Li aliyê din Aybê Emo bi desteşûran û bi mertalan xwe dirêjî wan kir. Li pêşê jî mêran lê xist. Bû şerekî giran. Aybê Emo û Xwedê de donzdeh mêr li wê derê kuştin. Keleşê Emo sîleyê wî tune bû, mertala wî jî tune bû. Wî ema têlek li destê xwe yê çepê alandibû. Dewsa mertalê wekî bide ber derpan lê nekevin û çomaxekî xwe yê mezin jî hildabû û hatibû şer. Di wî şerî de wî jî mêrandike rind kir. Çawişekî hema bi siyarî ajate ser keleş, keleş xwe şaş nekir, çomaxekî mayîn li serê hespê wî xist, ew hesp te digot qey topek lê xistin. Ket, keleş zûtirê çomaxek li qafê çawîş xist, ew gêj kir, qet mecal nedayê, hema têra destê xwe kir, serê wî çawîşî bi erdê re kaş kir û nava şer derxist bir. Xwedê da dît wekî keleş Wa ye tiştek ji erdê re kaş dike, dibe. Wê xwe giyande Keleş jê pirsî, Keleş ev çi teva ye? Tê ku isa kaş bikî bivî? Tu jê vegere ente enta Keleş bû. Min ancax girtiye, çawîşekî Romê ye, ez ê bi xwe re bibim Ursêtê. Çawî jî bang dikir wekî ji destê wî derkeve, lê bêfeyde bû, êdî nikaribû ji dest û lepên Keleşê mînanî hirça derkeve. Gava ku wî dît wekî bang dike, keleş yek kulm mîna mêtokan li qefa wî dixist. Ew bi erdê re kaş dikir. Kenê meriva pê dihat. Emerî ku ew yek dît got, Lêxin bikutin, hûn ê bi ku de bibin wî zirpê terikî. Hûn nabînin ji nan û goştên êziya kok bûne mîna berazan. Keleş hema bi çomaqan ew kuşt. Hespê di bin zabitê wan de hate kuştinê. Zabit peya ancax revî. Esker jî revî. Siyarên êzdiya dane pey wan. Ji tirsa esker her yek bi alîkî de direvî. Li wê derê Ozman hat kuştin. Pênc mêr birîndar bûn. Siyarên êla Sîpkan hatin gihîştine koçê dixa. Hema wê êvarê hela roj neçûbû ava, Koça êla Sîpkan bi jin û zarava di newala Qaqizmanê de xar bû. Edî welatê Ûrsêdê bû. Gişka şikiriya xwe anîn. Eskerên li ser sînorê Ûrsêtê hewarî lê daket, dora koçan girtin. Kîrakos bi ûrisî zanibû. Gote wan wekî ev hêsîrê êziyan e, ji destê dîwana padşayê Romê revîne, xwe li welatê Ûrsêtê girtine. Koç birin ji hidûd bi dûr xistin dane sekinandin. Caw dane qumandarê xwe li wê derê dîsa Kîrakoz çi lazim bû gote wan. Qumandarê mezin hukum kir wekî êl li fêza Qaqizmanê bihêwire. Şand xwarin, çay, şeker û nan li hêsîra bela kir. Ew nanê ewlin bû wekî di Ûrsêtê de hêsîrên êla Sîpkan dixwarin. Lê ew nan qinyata heta hetê ye. Ê li wê derê gelek ma. Çimkî qomandar têl dabû şerê Pêtrisburgê. Caw ku hat, êla Sîpka birin neya Naxîçêvanê di şanzdeh gunda de bi cî kirin. Kîrakos çawa mezina gilî dikir, wê salê li wê derê ma. Her biharê vegeriya çû mala xwe. Lê di sala bi şûn de Kîrakos bi şeş malên pizmamê xwe ve jî hatin bajarê Qersê. Maleya kiro xanman çêkirin û li wê derê ma. Gelek cara Kîrakos dihate mala Pîr Hûtê, gilî dikir. Wî çawa belediya êla Sîpka dikir, anî Ursetê. Kîrakoz jî edî kal bibû. Di dara digeriya. Lê gava ku Kîrakoz dest dikire pelan da xwe û qeydê Evdalê Zeynikê digot, meriv ji dengê wî têr nedibû. Wî digot, Evdalê Zeynikê dengbêjekî zor bû. Dengbêjê Arif Begê bû. Beg deye sala Evdalê Zeynikê bi xwe re bi siwarî digerand. Lê Evdalê Zeynikê bi nexweşike giran ket. Ji wê nexweşê ji her du çava kor bû. Beg ew ji xulamtiyê derxist. Îdareya Evdalê Zeynikê nedibû. Evdal rojekê bi destê wî girt çû cem Beg û got, Arif Beg ez deh sal e bûme xulamê te, te qet tiştek neda min. Ez niha kor bûme îdarê min nabe. Lê wekî deh salan min hema şivantiyê bikira, dîsa salê pênc ber qazinc bikira. Lê tu salê berxekî jî nadî min. Arif Beg her barê nan şande mala wî, lê ji wî barê zêdetir tiştek neda wî. Kîrako ji şeherê Qersê dihat, gilî û gotinên Isa ji dostê xwe yê kev re digot, pê re jî distira. Lê wexta Kîrakoz diçû mala xwe, wî çaxê erebeyek bar dikir bi toraq, penêr û savar. Dostan ti cara bêqedir ew verê nedikirin. Roj ji nîvro dageriyabû. Tava havînê diqijilan. Li riyê ezmên ewr tune bûn. Ji wê germê xumaneka giran erdê girtibû. Mîna mijekî, carinan te digot bayekî sivik dihat, tevî wî bayî germ dida riyê meriv, mîna tendûra dadayî. Bi rê de diçûn Xezal û qîza wê, Cemîle. Xezalê digote qîza xwe, Cemîle law tu gerekî kesî re xeber nedî, ne bi xwesiya xwe re, ne bi xezû re, ne jî bi tiyê xwe re. Tu zanî qeydê me eşîran, edetên me êziyan bûk bi kesî re xeber nade. Tu gerekî ji teva re bûktiyê bikî. Cemîlayê digot, Dayê ez xwe zar nînim, ez zanim, lê wê çawa be, belkî ez nexweş ketim an tiştek ji min re lazim bû, ez ê wî çaxî çi bikim? Na law, Xezalê digote qîza xwe. Çi bi serê te biqewime tu bi kesê re xeber nedî. Di mal de timê zarên biçûk hene, tu gerekê her bi wan re xeber bidî. Çi ji te lazim be bibêje wan, ew ê bibêjine xasiya te yan xezûrê te. Xulese heger tu dixwazî tiştek ji wan bipirsî. Ji wê bi şûnda law, wekî te heft rojan bê nan û av bî, ji birçîbûna bimirî, Tu gerekê dengê xwe nekî. Sibê şebeqê tu gerekê berî gişka rabî, ser çavê xwe bişoy, derê malê paqij bikî, bişoy, sabûn û pêşgîra hazir bikî, bisekinî hetanî kalemêrê xezûrê te radibe, hema ku ew rabû, midasê wî li ber bigire, kincê wî bigire wekî ew xak e. Taşiya wî li ber dayne, lê her gava ew nan dixwe, tu gerekî tasek av li ber wî daynî, paşê herî şixulê malê bikî. Law wextê tu derketî dotina pês, li bêriyê tu gerekî ji teva rindtir û zûtir bidoşî. Nebî nebî tu miyan nîvdoş bi şîr ve berdî. Xasiya te yê wê pê bihese, wê bibêje, Bûka min ne qîza êziyan e, nikare pak pê jî bidoşe. Ew gilî ji me re zaf eyb e, şerm e. Ezîza min, çaxê tu dew dikêlî, gere dengê zengila meşka te an sirsuma te esa bê û wekî zanibin tu jin î, ê gin î. Ew wiha xezalê temî dida Cemîlana qîza xwe heta hatina nava gund. Edî êvar bû, dewar jî hat nava gund. Zarê hûr dibeziyan diçûne pêşiya garanê, wekî li kera siyar bibin, sertîfê mêrê wê jî pirsî, Xezal, we îro ji mozelana dewaran pir tepik kutane? We qe rêva pesarî top kirine? Xezalê caba mêr da wekî îro kesek nehatibû mozelanê, xên jî wana. Gelek tepik kutane, gelek pesarî jî bi rêva top kirine. Me hevek anî, gerekê sibê gudirêjê bibin, bar bikin bînin malê. Ew ha hanga çû, çêlekê xwe dot û vegeriya hate malê. Şîv anî danî ber mêr û ew bi qîza xwe ve rûniştin ser nan, nan xwarin. Şîva wan îşev nan, toraq û hinek pincarê teze bû. Qiçî û pûng bû. Cemîlê ew ber çavkaniya çinî bû. Li ser şîvê hevekî xeber dan, cî danîn razan. Wê şevê Cemîle zû di xew re çû. Gelekî ketibû mitalan. Çi di rê de dê jê re gotibû, tev hate bîra wê. Wê edî fehm dikir wekî karê wê dikin bidine mêr. Di xeberdanê re wê tê derxist wê bidine mêr. Lê kurê kê ye? Wê nizanbû. Lê dilê Cemîlayê ketibû Cimo. Ew du sal bû li bindarokê wan soz dabûne hevdu, her yekî destê hev de sond xwaribûn wekî yek bi yekî re bêbextiyê nake, hevdu bistînin. Cemîlayê gelekî fikir dikir çi bike. Hat ser wê fikrê wekî cawê bişîne Cimo re. Ew du meh bû Cimo diçû ber pezê çolê yê Sirê. Lê wê nizanbû îsal guhêra pezê Sirê li kî derê ye. Wê xaxa xwe re xeber dida û digot, Çawa hebe ez ê cawê ji Cimo re bişînim. Ez ê herim mala sereşivan ew ê zanibe pezê Sirê li kî derê ye. Cemîle isa ketibû mitalan qet nizanbû çawa di xew re çû. Roj idî du bejna bilind bibû. Cemîle hê di nava ciya de razayî bû. Dengê bavê kete guhê wê, Cemîle heşyar bû, banz da ser xwe, kincê xwe bi lez xwe kir, ser çavê xwe zûskava şûşt, çû aliyê diya xwe şixulê malê bike. Wê rojê Cemîle çel dida tev ji dest diket. Te digot taqet di dest de nemaye. Cemîleyê xwe bi xwe jî nizanbû çima isa ye, çi lê qewimiye. Dê jî texmîn kir wekî Cemîle îro ne mîna her roj e. Xezal nêzîkê qîzê bû lê nihêrî wekî reng li qîzê nemaye. Cemîle law tu çima isa yî? Tu nexweş î? Kî dera te dêşe? Xezalê ji qîza xwe pirsî. Cemîle gote dê, Na dayê, qet derekî min nayşe. Lê çima te isa reng avîtiye law? Çima spîçolkî bûyî? Bibêje, kî dera te dêşe? Xezalê qîza xwe hemêz kiribû, isa jê dipirsî. Zara Xezalê her ew qîz tenê bû. Xezalê û sertîfê mêrê wê jî Cemîleya xwe zaf hez dikirin. Lê Cemîleyê jî ji dê û bavê xwe pir hez dikir. Cemîle edî mezin bibû. Ji hezkirinê carna mîna zarê biçûk diket paşila dê û bavê xwe, têr maç dikir, paşê ji paşila wan derdiket. Dayê! Qet dereka min nayşe. Her ez îşev hinekê raneza me. Lema jî isa me. Dê û qîz hê di xeberdanê de bûn. Siwaran ajotin ber derê wan, Xezal ber bi siyara çû, got, Xortê delal, mêvan mêvanê Xwedê ye. Kerem bike peya be. Na, ez peya nabim, xort got. Malxê malê ye. Belê malê ye, Xezal lê caba wî da. Gazî bike bira bê, şixulê min pê heye, Siyar gotê. Xezal çû hundirê xênî gazî mêrê xwe kir. Wexta Xezal çû hundir gazî mêrê xwe bike, xort çav li Cemîlayê ket, zûr bû lê nihêrî. Cemîleyê ku dît wekî xort lê dinêre, wê şerm kir, berê xwe ji xort guhast, pişta xwe da xort. Wî hespê xwe jî ajot, nêzîkê Cemîlayê bû got, Tu çi horîke delal î, wele bile tu ku da herî tu ji destê min xilas nabî. Tu ya nefsa canê min î. Wî kusa got, Cemîle revî çû kete mala cînaran. Bi rastî jî Cemîle qîzeka bedew bû. Te li çav û biriyê belek dinihêrî, mirov digot gulek e. Wextê Cemîle dikeniya, diranê wê te digot sedefî spî ne. Li sûretê rastê di fêza lêvê de xalek lê bû. Gava ku Cemîle vedigeriya berê xwe di meriv de dikir, meriv nikaribû bi du çava lê binêriya. Hê tiştek kêmasiya wê hebû, kincên wê ye rind tune bûn. Ev jî ne gunehê Cemîlanê bû. Sertîfê bavê wê neviyê Emerîk bû. Ji welatê Eyntabê maleka dewletî, xwedî qonax bûn. Ev çend sal bû li welatê Ursetê dîsa rind dixebitîn. Dîsa ew mala giran e xebatçî, xwediyê qonaxa rind û mêvan hez dikir. Lê tu were van çend salê paşin ji wan re lev nedihat. Kes nizane çawa nexweşî kete mala wan, mêr û jin lalîkî dimirin, pez û dewar yalîkî qir dibûn. Te digot tebiyetê ew mal raçev kiriye û di nava çend sala de ji mala giran Man her Emerîk, Sertîf û Xezala Çavbelek. Ji malê dinê û dêwêr jî kesî bûn. Wekî çiqas ew bixebitiyana, yeka wî nedibû dida. Sal donzdeh me bû dixebitîn, nedixebitîn, nikaribûn halê mala xwe xweş bikirana. Çend cara gundiya kir ku recûyê bidinê de, çawa qeydê eşîrên êzdiyan e. Lê Emerîk û Sertîf qayîl nedibûn. Rast e padşayê Ûris hinek xerçê zilimkarê Romê dabû hildanê, behsa xeberê, dîş kireşî, qemçûr, teşîr, maledû û yê dimayîn. Zor nedida êzdiyan. Padşê Ûri jî çawa padşa ew dîsa karê dewleta xwe jî ji pala û gundiyên xebatçî derdixist. Xercên wî jî hebûn lê merivên kesîv yê mîna sertîv nikaribûn ji bin wî xercî derketana. Lê li vê derê dîsa began mezintayî li wan dikirin. Lema jî kincên kulfetê wî kincê xilmetî kem bûn. Lê van kincê kem nikaribûn veşartana bedewiya Cemîlayê. Kê çav li biriyê wê diket, çawa di çîroka de dibêjin, bi dilekî na bi hezar dilî dihebandin. Te digot Xezalê û Sertêv her da tevayî bedewiya xwe dabûne Cemîlanê. Gava Cemîlanê xeber dida, her di sûretê wê mîna du gulkan di kor de diçûn. Ew her di husncemaleka issa didane sifetê wê, te digot ew nîşana sûretên wê tebîetê dabûnê û wekî Cemîla ji dê û bavê xwe bedewtir be. Sertêv derkete ber derî, got, Xortê delal, kerem bike peya be. Zav razî me, xort gotê. Ez peya nabim. Beg şandiye pey te, gerekê tu bê olamê. Gayê xwe jî hildî bêy. Wexta Ersewilê beg isa got, Serdîv hevekî ker bû, paşê got, Xortê delal, ev çend roj in ez ji olamê hatime. Min gîha li zozana ji beg re dirû û kişand. Li ber mala wî lot kir. Ji wê bi şûnda gayê min tune ye. Ez ê ga ji ku bînim? Ji ku tînî bîne, ew ne şixulê min e. Beg gotiye tu gerekî bêy gayê xwe jî bînî. Ersewel wiha bi hêrs gotê. Sertêv dîsa bi lava û dîleka got, Heyran, gayê min tune ye. Ez ê ga ji ku bînim? Dixwazî ji cînana pirs bike. Ersewil bi siwarî ajote ser sertîv da nav qamça bo qorîniya xezalê xwe da orta wana. Wexta Ersewil qamçî dihejand, qamçiyek li xezalê ket. Sertîv serê qamçê wî girt ku ji dest derxe lê ne sertîvê berê bû. Wê qalme qalmê Cemîle ji mala cîna re derket bi lez ber bi dê û bavê xwe hat. Gundî tobî ser wan bûn. Lê kesekî dengê xwe nekir. Ersewil ku çav li Cemîlanê ket kaw bû. Bi siyarî dîsa ajote ser bavê wê da nava qamça. Cemîlanê kire gazî xwe da ortê got, Heqê te çi ye li bavê min dixî? Wê saetê Xwedêda jî hat. Gava ku wî dît Ersewil bi siwarî dajo ser sertîv wî got, Ya ya ya! Te herç kiriye nalê çi ye? Tu vî mêrî û jinê didî ber qamça, ez ê lawikan berî te bidim, here ji van dere biceme. Ersewilê beg pak Xwedêda nas dikir, hinekî jê dipelikand. Ker bû lê qamçî ser sertîv da bada û got, Wekî tu şemiyê dernekevî olamê, ez ê çermê pişta te rakim. Got û ajot çû. Xwedêda 120 salî bû. Destebirakê kalkê Sertîv bû. Wî û Emerîk gelek sal bi hev re derbas kiribûn. Wexta ji welatê Romê revîn, wî mîranîkeka rind nîşan kiribû. Xwedêda merivekî ne dewletî bû, lê halê wî xweş bû. Du kurên wî hebûn, her du kur jî zû da zewicandibû. Neviyên kuran jî hebûn. Kî li mala Xwedêda da bisekiniya, meriv ji hurmeta wî têr nedibû. Nav û dengê Xwedêda hem ji mêraniyê de hem jî di derheqa hurmetê de di nava gelek eşîra de belav bibû. Pergala mala wî jî rind bû. Kurên wî 70-80 salî bûn. Lê hê li ber bavê xwe cixare nedikişandin. Mezina mala wî Sibhana jina wî bû. Sibhan sed salî bû. Lê kesekî ewqas emir nedida wê. Kulfeteka girî beranî bû. Ferşên eniya wê û kolozê zerên girêdayî kevj dikir wekî Sibhan di calikiya xwe de bedeweka rind bûye. Di nava cimatê de digotin wekî birayê Sibhanê xwişka xwe bê qelen dabûne Xwedê da. Ew yek han çawa tiştekî nedîtî û neqewimî her tim gilî dikirin. Sibhan qîza maleka kesî bû lê qîzeka bedew bû. Rojekê gava meha Gulanê bi qîz û xortên hevalê xwe re diçe dûrî gund li gelî pincaran. Wê rojê begê wan navê wî Mîrze Begê Xwetî bû. Li gelî nêçîr dikir. Rastî keçikan tê. Gava ku Sibhanê divîne çav li bedewiya wê dikeve, ecêbmayî dimîne. Mîrze Beg ji keçikê dipirse, Tu qîza kê yî? Şerm neke law bibêje. Tu ji mala kê yî? Sibhan dîsa cava wê nade. Ber bi zinara we direve, xwe digîne qîzê di hevalên xwe. Mîrze Beg hespê xwe. Li pey dajo diçe wî alî dibîne wekî di gêlî de tije qîz û bûkên êziya belev bûne pincarê diçinin. Ew dajo diçe cem xortan lê pê pirs û pirsyaran dikeve, pê dihese wekî ew qîz xwişka Beko û Mehê ye. Mîrze Beg edî nêçîrê nake, terka nêçîrê dide, vedigere tê gund. Dajo ber derê mala Beko. Wî çaxî Beko û birayê wî Mehê li ber derê xwe dixebitîn. Her du bira li ber Mîrze Beg temane dibin û dibêjin, Maqûl Mîrze Beg, kerem bike peya bibe. Mîrze Beg peya nabe. Birayê mezin Beko dibêje, Begê min çawa bi xelifî ber bi holika me ve hatî, an ba û bagerê te aniye? Mîrze Beg dibêje, Beko, ez hatime wekî tu xwişka xwe bidî min. Beko û birayê wî ecêbmayî dimînin, Beko dibêje, Maqûl, xwişka me hê cihal e, ne wextê wê û mêran e, ne layiqî te ye. Em kesîv in, tu torin î, maqûl î, ji te re lazim e qîzên began, axan. Mîrze Beg dibêje, Beko, dilê min ketiye xwişka te, ez ê bistînim. Beko dibêje Mîrze Beg, Maqûl, sê jinê te hene, were ji me vegere. Mîrze Beg dibêje Beko, ez ji te re pakî dibêjim, serîk ew oxir e, xwişka xanedî min, ez ê xulama bişînim, keçikê bibin. Du roj bo te molet, karê keçikê bike, ez ê bibim. Mîrze Beg wan giliyan dibêje û hespê xwe dajo, diçe. Her du bira hatin malê, şêwir kirin wekî serê xwe jî bidin seva namûsê, her xwişka xwe nadine wî zilimkarî. Beko û Mehê jî bîr nekiribûn çawa Mîrze Beg apê wan bi zopan isa kutabû wekî ew belengaz ji wan kutana salekî nexweş ket paşê mir. Hatin ser wê qirarê wekî birevin herin nava êla Sîpkan. Gerekê em çend giliya bibêjin derheqa Mîrze Beg. Mîrze Begê xwedî begekî zilimkar bû. Di gundên Êziyan û Ermeniyan talan dikir. Wekî beranekî rind, nêrîkî rind an çek û sîlekê rind li cem kê bidîta, erhede xulam dişand jê distand. Mîrze Beg hê ji qaymeqaymê Romê xirabtir bû. Ji bo miletê Êzdî di derheqa zilma wî de digotin, De bira Mîrze Beg para te bikeve. Çawa nifir li hev dikirin. Mîrze Beg ji bo Êziyan çawa kul, êş dihate hesabê. Bi xwe 60 salî bû. Têlên spî ketibûn sûretê wî û temoriya wî. Simêlê xwe û temoriya xwe hene dikir wekî kalbûna wî neyxanê. Lê Sibhan hê şanzdeh hevdeh salî bû. Ew salek tune bû. Mîrze Beg qîzek anîbû ji gundekî din. Ew jî digotin bi destê zorê û qelenekî hindik dabû bavê wê. Wê rojê cab ji cem qaymeqaym hatibû. Gazî Mîrze Beg dikir, hema wê rojê Mîrze Beg siyar bû bi sê xulama ve çû bajarê Milazgirê. Hema ku tarî kete erdê gund seqirî, ketin xewê, her du biran karê xwe kirin lê ew kesî bûn. Gayek, du çêlek û kareka wan hebûn. Çi hirmûrê wan hebû dan ser pişta wan heywaneta kere ker ji gund derketin. Şevereş bû lê wan rê pak zanibû. Ew du şev û du roj bû her du bira û xwişk bilez pê diçûn. Qet rehet nedibûn. Ew her şeva û her roja ew her sêk qet deqekî rehet nebûn. Isa westiyan wekî nikarbûna biçûna, Beko got. Em êdî gihîştine erdê êla Sîpkan. Werin em hirmûrê xwe daynin, bira heywanên me rehet bibin, em jî rehet bibin, berêvarê em ê dîsa rê bikevin. Bira ew li wê derê rehet bibin, em bêne gundê wan. Çika li gunda çi diqewime? Mîrze Beg çawa eyan e çûbû şeher. Wê rojê nehat. Vegeriya rojtira din êvarê dereng ji şeher vegeriya hat. Di gunda pêesiya wekî di mala Beko de kes tune ye, bar kirine çûne. Hema wê êvarê Mîrze Beg deh xulam hilda û da pey wana. Roja sisiya Mîrze Beg xwe bi wan re gihand. Beko kire gazî û got, Mîrze Beg, were me vegere. Xwişka me dil nake te bistîne, sê jinê te hene. Mîrze Beg hukmî ser xulama kir, Lawikno lêxin, ew ber min xeber dide. Mîrze Beg û xulaman xwe dirêjî Beko û birayê wî kirin, bû şer. Her du bira milkutane hevdu bi şûr û mertalan mîna şêra bi wan re şer kirin. Beko û Mehî du xulamên Mîrze Beg kuştin. Wan jî Beko kuştin. Mehê ma bi tenê, lê xwişk bezî, şûr û mertalê birê hilda, gote birê. Mehê, birê, tu metirse, xwişka te pişta te ye. Ez ê bi saxî xanadime destê wan a. Sibhan û bira bi wan re kirin şer. Eynî wê rojê Xwedêda şûr û mertalê wî girêdayî diçû çiyayê Kulik, li zozana nava pêz. Ew şivan bû. Xwedêda ew şer ji dûr ve dîtibû, sekinî lê temaşe kir. Sibhanê halan dida birayê xwe. Xwedêda ku ev yeka han bîst, şûr û mertal hilda, çû pişta mehê. Her di nav wan ketin. Xwedêda û mehê di merivên din jî kuştin. Mîrze Beg bi siyarî ajote ser Xwedêda, wî lêxist guhê hespê Mîrze Beg firand. Serê şûr gihîşte destê Mîrze Beg, birîndar kiribû. Mîrze Beg û xulamên mayî direviyan, ancax xilas dibûn. Cinyazê Beko dane ser barê ga hatin mala Xwedêda. Beko li wê derê heq kirin, bavê Xwedêda tine bû. Her pîrika diya wî bû. Xwedêda hê nezewicî bû, kesîf bû, nikaribû qelen bida. Mehê û sibana xwişka xwe di sala di mala Xwedêda de man. Di wan du salan de Xwedêda dît wekî xên ji bedewiya Sibhanê ew qîzeka bêqisûr e, qîzeka êgin e, malkir e, dilê wî kete Sibhanê. Wan her du salan dilê Sibhanê jî kete Xwedêda. Her da ji hev hez dikir. Rast e Xwedêda ji Sibhanê mezintir bû, lê mehê bi dil û eşq xwişka xwe bê qelen da Xwedêda. Xwedêda tu xerc nedida Evdila Begê. Her sal carekê pêşkêşek dida wî, ew jî bi riza dilê xwe. Lê wekî li Evdila Begê hewar û gazê diqewimî, Xwedêda her du kuran ve li pişta Evdila Begê hazir bû. Rojekê bêşera Evdila Begê hatibû, xulam û xizmetkarê wî li dorê bûn. Mamê Tiranê wî li cem bû. Mamê Tiran laqirdî dikir. Giliyên Isa digot wekî dibû pirqîniya Evdila Begê dikeniya, xulam û xizmetkarê wî jî dikeniyan wekî kêfa wî bê. Wê rojê beşera wî xweş bû. Wekî şand gazê çend dewletiyê xwe kir gote wan, Herin li hespê xwe siyar bin, em ê herin qîza Resûl Axa Ji kurê min re bixwazin. Bibêjine Xwedê da bira ew jî bê. Dewletî çûn karê xwe kirin, siyar bûn, hatin ber derê Evdila Begê, bi rê ketin û çûn. Wexta Evdila Begê nêzîkê gundê Resûl Axa bû, mabû riya saet û nîvekî. Evdila Beg xulamekî xwe bi pêş de şand mala Resûl Axa. Wekî cabê bidine wî, Evdila Begê saetek bi şûnda mêvanê wî ye. Xulam ajot çû Evdila Beg bi merivên xwe ve ji hespa peya bûn di nava mêrg û çîmana de. Xulaman dizgînên hespa girtin, hes bi mêrgê de dane çêrandinê. Evdila Beg çû ser kaniyê, ava sare kaniyê vexwar. Di nava mêrg û çîmana de rûnişt, ji nişkê ve kerek bizinên kûvî direviyan, li wan qelibîn, kifş bû guna dabûne pey. Nêriyekî mezin jî pêşê bû. Stiriyê xwe bilind kiribû, fişke fişka wî bû. Di ser kevira re banz dida diçû. Evdila Begê tivinga Xalida bi pê ket, lê keriyê bizina di nava mêşê hûr de û giyayê de çûn qulibîn. Evdila Begê vegeriya hat. Ew roj rojeka sayî bû. Ewr li ezmana tune bû. Her serê çiyayê Girîdaxê bi mij û dûmanê bû. Te digot agir li bejna wî ketiye, Dihele, lemasa hilmegerm girtiye. Di nava wê mêrgê de moz, minminîkên sor spî bi vî alî bi wî alî difirîn çerp didan. Rojî nîvro dageriya bû, hevek hênkayî bû. Hê germa havînê zev nediqijiland. Xulamê ku Evdila Begê şandibû mala Resûl Axa, xwe giyande mala wî. Ji terefê Evdila Begê silav da Resûl Axa, Got wekî Evdila Beg bi çend siyara ve wê niha bê bibe mêvanê wî. Resûl Axa gazî kulfeta kir wekî karê malê bikin, odeyê paqij bikin, misînên qawe û dem û dezgeyên din hazir bikin. Saetek zêdetir derbas bû, Evdila Beg dîsa çû ser kaniyê, qûzê ser avê bû av vexwar. Destên xwe şûşt, dezmal derxist paqij kir. Gote xulaman, Wekî hespan bînin. Xulaman hesp anîn, siwar bûn çûn. Wexta Evdila Beg hat ber derê Resûl Axa, ew ji malê derket bi pêşiya Evdila Begê de hat. Evdila Beg peya bû herd maqûla silav dane hevdu. Ew maqulê ku bi Evdila Begê re hatibûn, li ber Resûl Axa temene bûn, dane pey maqul çûne odê. Oda Resûl Axa odeyeka fire bû, mezin bû. Li fêza begirê dîwêr bi qasî bejna merivekî bilind du peltik hebûn. Di wan peltika de misînên qawê, fîncanên qawê, coniyên qawê tê de dikutin. Li wê derê hebûn qutiyê biçûk bona şeker, çayê mêxek û darçîne danîbûn. Li erdê û dîwêr ve xalîçe bûn. Li ser xalîçên dîwaran şûr, qeme, mertal, pişto û du tiving dardakirî bûn. Du dîrkevanên kev jî bi nîra dardakirî bûn. Digotin ew dîrkevan yên kalkê kalkê Resûl Begî ne. Li welatê Mûsê li çetaya Roma Reş re kiribûn şer. Nedixwestin wekî welatê wan welatê kal û bava têkeve destê Siltanê Romê yê zilimkar. Du rimên mofkirî dabûn qilçê odê yê rast. Du qamçên destê wan zîvkirî dardakirî bûn. Yek qamçê Resûl Beg bû, yê dinê jî ya kurê wî bû. Lê li yalîkî dîwêr ve hatibû dardakirinê striyên gakoviyan, striyên bizinên kovî, pencên hirçan. Perî teyrekî zaf mezin bû. Ew per te digot konekî mezinî şeş heft stûnî ye. Ew qas mezin bû. Orta odeyê vekirî bû. Binpiya odeyê de du dîk ji darên guzan mîna qutiyan hatibû çêkirinê. Ronkayê ji pencereka biçûk ve dida odeyê. Şûşên wan pencera isa qirêj bûn, te digot qet dest wan şûşan neketiye û nehatine paqijkirinê. Dem û dezgê odê nîşan dida wekî Resûl Axa merivekî mêrxasî û ji nêçîrê hez dikir. Li mala Resûl Beg tendûr dadabûn, nanê genim û kade lê dixistin. Li alîkî jî mirtoxe çêdikirin. Li ber derê wan sîtil danîbû, aşpêja qelya sêlê diqelandin, pêlava goşt û kibaba hazir dikirin. Salê 1892 1893 li welatê Kafkazê xelayî bû. Wan sala li alîkî nan şewitîbû, ji telebext re baran tune bû, lê aliyê dinê jî çêreh kêm bû, pez û dewarên kesîba qir bibûn. Malê dewletiya pezê xwe biribûn newala Qaqizmanê û deşta Rewanê. Mexlûqet birçî bûn, ji birçîbûna nizanbûn çi bikirana, bi ku de biçûna. Hema wan sala xolor ketibûn nava cimatê, meriv dimirin. Mal tune bû, wekî vê zivistanê meriv jê nemirana. Berê vê nexweşa xolorê û xelayê, wekî merivek dimir, gundî tev top dibûn, şîn dikirin, kotel girê didan, digeriyan. Mêra û jina reş girê didan, kilamê şînê digotin, dilûbandin. Erdek û kotel li ser mezel û di binya gund de girê didan qizmama û lizma û ji gundiyê din meriv dadine serxweşiyê digotine malxên malê em kor bin sed koreyê bira hûnî sax bin qizmam û lizm sax bin. Mirin emrê Xwedê ye her kes ji me ser wê rê ye. Lê îcar meriv ku dimirin şîn nedikirin. Meriv isa bêqewat bibû wekî nikaribûn merivekî bibînin çel bikin. Hinek mirî çend roja diman neçelkirî. Hesenê Qaso ew çend roj bû miribû. Kesek tune bû bo çal bike. Însan isa bêciset bibû wekî qet xema wî nîbû wextê meriv dimirin. Gawa ku ji ber derê Resûl Axa bîna nanê patî û qeliyê kete nava gund. Çend kesîv, jin û zarên birçî temûl nekirin, hatin ber mala wî. Cihê qelî diqelandin, ji dûr ve sekinîbûn, sêxa xar kiribûn lê dinihêrîn. Wexta te li wan merivên birçî dinihêrî, ew pirçûkirî bûn. Çavê wan kor da çûbû, dest û piyê wan werimî bû. Ji dûr ve jî meriv tirê xurt bûne, hema ku meriv nêzîkê wan dibû, dihate xanê wekî ew werimîne. Wê salê malê dewletiya hebûna xwe diha zêde kirin. Çimkî ji destê xelayê çiyê xelqê hebû tev dane nan. Lê nan jî her di malê bega û dewletiya de hebûn. Xwarin hazir bû, sifre rast kirin, nan anîn. Senyê tijî qelî û pêlav dabûn ber mêvana. Xên ji qeliyê û pêlavê meriv ku li ser texte dinihêrî ew çi tune bû. Kebab, kade, mirîşkên sorkirî, xwarina mayîn. Resûl Axa gote Evdila Begê, Maqûl, kerem bike tu û mêvan nan bixwin. Na, ez nanê te naxwim. Ez hatime cem te şixulekî. Her ku tu yê qedrê min bigirî, ez ê nanê te bixwim. Her ku tu negirî, ez nanê te naxwim. Evdila Beg, Bi xêr be. Resûl Beg gotê, Şikir do orta me de tiştekî xirab qet tune bûye. Bibêje şixulê te çi ye? Xêncî wê yekê aqilê min birî ez û tu torin in, maqûl in û tu dijminatiya me li hev re tune bûye. Na, Xwedê neke, Evdila Beg got, ez hatime îtmaza merivtayê ji te dikim. Ez dixwazim em daha nêzîkî hev bin, wekî tu qîza xwe bidî kurê min. Wexta Evdila Begê issa giliyê xwe digot, Resûl Axa guh dida xeberdana wî. Evdila Beg, qîza min hê zar e, ne wextê wê ya mêra ye. Kengê qîza min gihîşt, paşê em ê xeber bidin. Dewletiyê di Resûl Axa û dewletiyê bi Evdila Begê re hatibûn, lava kirin ancax ew anîne ser rê. Dewekî ji wê derê hetanî vê derê hûn hatine ji bo wê yekê. Qîzek e. Min qurbana lingê Evdila Begê kir. Wexta Resûl Axa ew gilî gotin. Tevan gotin Resûl Axa maqûl riyê te spî be, malî ava, Xwedê bimbarek û pîroz bike. Evdila Begê berî gişkan dest bi nanxwarinê kir. Tevan di pey wî re nan xwarin. Kasêt şerbetê di destê cihala de li mêvanan belav dikirin. Resûl Axa şand dev û zirne da anînê. Wê şevê kêf û eşq kirin heta sibe safî bû. Xwarin û şerbet mîna çem dikişa. Hema xût wê şevê çaxê began û dewletiya kêf dikirin. Di gunda di kesîv Çîpo û Temirê Şivan ji birçîbûna mirin. Ji wan dewletiyê bi Evdila Begê re hatibûn, yek hebû navê wî Qelender bû. Ew ne beg bû, ne jî axa bû, lê ji tevan dewletîtir bû. Qelender merivekî zafî mezin bêhûde bû. Seriyekî mezin lê bû. Te digot kûpekî tirşînê ye dane ser milê wî. Çavê wî merivî pak nedidît, çimki biriyê wî issa dirêj bûbûn ketibûn ser çavê wî. Pozekî mezinî peliş lê bû. Te digot hedadan bi qestan bi çakûçan dewixandine. Simêlê kinî qalin lê ketibû ser lêvan. Lêvne qalimî dor dime, devê mezin timê vekirîbû. Ji meriva tirê devê eyarekî mezin e, kevaniya vajê kiriye. Destê wî mîna lepên hirça bû. Lingê wî jî mezin bûn. Gava ku rêva diçû mîna hirçan bi vî alî wî alî xwe dida ser lingan. Kolozekî mezin li ser serî bû. Şerşmaqî dabû dora kolozê tezekirî yê ku hê qirêj negirtibû. Wexta ku wî destê xwe dirêjî pilava sinyê dikir, meriva tirê çar kîlo nîv pilav dibe devê xwe. Xelqê gilî dikir bavê wî wexta qelender hê xort bû, carekî wî dişîne mêşe daran bîne ji bo gomê ava bikin. Dar berê hatibûn birînê. Qelender îcar hatibû dara li erebê bar bike, bîne malê. Serê wî di ber de dar didane ser hev. Gayên wî jî di mêşe de li kêleka wî diçêriyan. Ji nişkê ve hirçek pê re derdikeve. Radibe ser her qiçên paşê û xwe dirêjî qelender dike. Şûr û mertalê wî di piya de bû. Ew natirse, şûr dikişîne, berê xwe dide hirç, pê re şer dike. Qelender şûrekî lê dixe, lepekî hirç difirîne. Dibe nalîna hirç. Deng dikeve berî çiya û zinara xwe davêje ser wî. Lê qelender ji ber direve, xwe dide alîkî. Hirç dîsa radibe ser qiçên paşê. Dibe hirînya wî ber bi qelender ve tê. Lê qelender dîsa berê xwe dide hirç, lê dixe guhekî wî û çermê çavekî wî paqij dike, dibire. Lê dîsa li ber wî direve, xwe dide alîkî. Wextê cara siya hirç xwe davêje de qelender bi şûrê pola hirç dikuje. Gişkan digot qelender dewletîkî isa ye, wekî hesavê perê xwe nizane, bi kaseyê zîran dipîve. Wê sala xelayê qelender ji dewletiya tevan zêdetir dewleta xwe zêde kir. Gelek xeşir û ebûret ketine mala wî, kemberê zîve zêrkirî, tasê serên jina, bazinê destan, zêrên serê jina, qerefîl û xizimê şirkirî. Qelender merivekî zaf tima bû. Parî nan nedida kesekî. Wextê diçû şeher nanê ceh bi xwe re dibir wekî pera xerc neke. Carekê ewlê biharê qelender nexweş ket. Sê çar meha di nava ciya de bû. Nan û av nedida ser devê xwe. Edî hate ber mirinê. Digotin îro yan sivê wê bimire. Kuran xavîtine ser cihê bavê, lava kirin wekî cihê zêra bibêje wana. Çiqas lava û dîlek kirin, wî cihê zêran ji kuran re negot. Kur mecbûr bûn gazê rîspiya kirin. Rîspiya hatin ser qelender. Dîtin bi rastî jî qelender li ber mirinê ye. Rîspiyan lava kirin. Giliyên adetên eşîrên êziya jê re gotin. Lê qelender cihê zêran negot. Rîspî belav bûn çûne mala xwe. Rojtira din kur çûne cihê ku şika wan diçû ser. Kîler, ofrê hespê nêr, tiştek nedîtin. Çûn bexîrê kox jî hilşandin. Zêr tune bû. Kurê di wî çûne pey Şêx Îsmaîl. Şêx hate ser qelender. Dît wekî ew idî hal ketiye. Ev çend roj e kêm xeber dide. Şêx Îsmaîl pirs û hewal jê kirin. Qelender pak cawa şêx neda. Zafî nexweş bû. Şêx Îsmaîl jî derheqa zêran de jê re got, wekî ew bibêje kuran. Şêx gote qelender, Gune têkeve stiyê te ne pak e, li wê dinê wê ji te bê xwestinê. Lê qelender her serê xwe hejand, dîsa cihê zêran nedigot. Şêx jî derket çû mala xwe. Cihê zêra kesek pê nehesiya û qelender edî betal bû. Wî carinan çavên xwe vedikir, te digot dixwaze tiştekî bibêje. Kulfetê malê li dorê top dibûn. Jina wî ya 14 salî, qîza Letîfê Mirad dihat lê qelender tiştek nedigot. Edî giyadirin bû. Xelqê dest pê kiribû mêrgê xwe didirûtin. Kurê qelender tewqê xwe ji dîtina zêra qetandibûn. Ew jî çûbûn mêrgê xwe didirûtin. Di malê de tenê kulfetên malê mabûn. Rojekê qelender ji nava ciya bi dengekî zirav te digot digirî got, Hinek dew bidine min, dilê min dew dixwaze. Jinê şelbikek dew anî dayê, wî vexwar, êvarê hinek qatixên miya xwar. Çend roja bi şûn de qelender bere bere di ser xwe de hat. Kuran kavirekî rind bo bavê xwe şerjê kirin. Wî dest bi nanxwarinê kir. Wextekê bi şûn de silamet bû, rabû ser xwe, digeriya, dîsa dest bi malxêtiyê kir. Çend meh bi şûn de qelender pê hesiya wekî kuran kavirê kewî kur bo wî şerjê kirine. Wî bi kuran re şer kir. Hûn ê malê ji min re bikin. We çima ew kavirê kewî kur şerjê kiriye? Bi ser kura de dikire şer ya nebûyî danî serê wan. Di pey selametbûnê re carina merivên hinkûfê wî ew giliyê derheqa zêran û şerjêkirina kavir de digotinê de lê qelender qet xema wî nîbû, nedixeydî. Gelek meriv deyndarê qelender bûn. Wî pere bi selefî dida. Gelek deyndarê wî edî nikaribû ji bin deynê wî derketana. Çimkî selef mehe bi mehe, sal bi sal zêdetir dibûn. Ew selefê zêde dibûn mîna nîrekî dikete stûyê kesîban. Îro jî wexta di mala Resûl Axa de nan xwarin, kutak kirin, texte gişk dabûne hildanê, her mabû textek. Ew jî wek qeydê êziyan û eşîrtî gerka qelen ser wî texteyî bihata danînê. Evdila Beg wekîltiya qelen dabû qelender. Evdila Beg hê bi rêva gotibû, Wekî ez ê qelender berî pêsîra Resûl Axa bidim. Wekî qelender nîbe kesek ji me nikare wî bitewîne. Qelender gote Resûl Axa, Maqûl, tu çi dixwazî qelenê xwe? Bibêje. Ê ez ê çi bibêjim? Resûl Axa got, Qelenê began, axeleran û torinan kifş e. Qelender rabû ser çoka got, Tu dibêjî kifş e, lê ez wê kifşê ji devê te nabihîzim. Qelenê xwe bibêje weke em wê kifşê zanibin. Resûl Axa şifqelûna wî di dêz de li ser piyan sekinî dîsa wekilan got, Heyran, ez çi bibêjim? Qelenê maqûla eyan e, kifş e. Qelender berê xwe da Resûl Axa wiha bi ken got, Tu jî qelenê qîza xwe bibêje kifş bike çika em jî zanibin ha. Qelenê qîza min 150 miyên bijare xas in. Du ga, hespekî zînkirî, tivingek, sê xelat. Qelender û xelqên mayîn ketin ortê. Xeber dan gotin, Wekî mala Evdila Begê jî mala te ye, çima esa dikî? Resûl Axa dane rûniştandinê û cimat pê de ketin. Hatin ser wê qirarê 50 mî, hespek û sê xelat. Herêkirina xwe Resûl Axa dehe zêr stand. Di pey wê yekê re şerbet anîn ser texte, dîsa gişkan çavronkayî, bimbarekî û pîrozî dane Resûl Axa û Evdila Begê. Hema li wê derê qirar kirin wekî îsal payîzê dawatê bikin. Berê êvar bû, li ezmanan paltêd ewra hebûn. Wan ewra carna rûyê tevê digirtin, dibûne şîn. Evdila Beg îzna xwe ji Resûl Axa xwest wekî bi rê bikevin. Resûl Axa îzin neda, got, Lê çima min şandiye wekî def û zirnê bînin? Wele ez îzna we îro nadim. Wî pez dîsa şerjê kiribû. Dest bi çêkirina xwarinê kirin. Wextê dîsa li ber derê Resûl Axa sîtilê qeliyê û pilav li ser kuçka hazir dibûn. Cewehira pîr di ber derê Resûl Axa re derbas bû, qewat di linga de nemabû. Ancax bi daran bi rê ve diçû. Li wê derê xên ji sîtilan qîz û xort ketibûn govendê dilîstin, Ringîniya defê bû. Cewehir sekinî li mala Resûl Axa nihêrî. Wê gavê Resûl Axa li ber derê xwe sekinî bû. Cewehirê ku ew dît ket bîra wê, wekî çiqas hebûna wê hebû, qolê zêra û xişrên mayîn tev dabû Resûl Axa ji bo hevek nan. Wê got, Hûn beg, axa, dewletî bêîsaf in. Hûn me dişêlînin. Niha jî hûn kêf dikin li ser cinyazê me, li ser miriyê me. Ew du roj bû di mala Resûl Axa de Evdila Beg û dawetiyan kêf û eşq dikirin. Roja sisiyan Evdila Beg îzna xwe xwest û bi rê ketin çûn. Wê payîzê ku gerek Evdila Begê bûka xwe bibira, ew nehat. Bûk nebir, çimkî hogeçên xwe nefirotin. Ma salek dudu jî kete ortê. Van çend salan nan rind dihat. Halê merivên belenga jî xweş bû. Evdila Begê karê dawetê kir, topayî li nava êlê berav kir. Çend roj ketine ortê, yê ku topayî berav kiribû, vegeriya hatin. Cab dane Evdila Begê wekî xên ji gundên wan li 300 malî topayî belav kirine. 300 malên êziyan wê bên ser nanê wî. Roja ku mêvanê wî wê tov bûna, çend pez û du gayên çar salî hatin şerjêkirinê. Aspêja wî Bekir bû. Li dora sîtilan diçû dihat, cihalan dilezand wekî agirê kuçikan gur bikin. Evdila Beg şandibû du dev û zirne anîbû. Yek lîkorê mirtiv bû, yê din jî Fatiyê Pîrê bû. Tavê dabû çiyayê Kulek û Xemrevînê. Li serê wan mîna her sal berf zû ketibû. Ji dûr ve spî dikir. Lê li deştê hê germ bû. Tavê diqijiland. Li ber mala Evdila Begê govend giran dibû. Dengê lîkorê mirtiv dihate şabaşgazîkirinê. Digot, Qasimê Dirbaz zêrek di ser serê Zeytûna Xanim re şabaş da. Ay şabaşa me! Malî ava, se carî malî ava! Destek def û zirne derketibûn rastê li binya malan bi qeydê cirîdê lêdixistin. Malxên malan mêvan û hinek meriv ku derketibûn binya mala temaşeyê cirîdê dikirin. Sê xort tê cihal li kihêlan siyar bibûn derketibûn meydana cirîdê. Sîn û bostanên hespêyan xas bûn. Distiyê hespa de rextê şirîtkirî dardakirî bûn. Tevî bi zîn bûn, dêlên hespê wan hinekkirî bûn. Di nava wan de yekî simîlê palikkirî dirêj bû. Hersê xorta dajotin wî serî meydanê dihatin vî serê meydanê digotin, Kê dixwaze cirîdê bira kerem bike derkeve meydanê. Gava ku wan xortan şivdarên xwe dihejandin, Diçûn serê meydanê dihatin, meriva sawa mêrê kulê jê dikişand. Çiqas xortên eşîrê li wê derê hebûn, li hespê xwe siyar bibûn derketibûne meydanê. Lê kesek bi cirîdê de celebê wan xorta tine bû. Evdila Beg kete hucetê lê bi xîret got wekî çend xortên êla wî bira derkevine meydanê, bi wan re têkevine cirîdê. Di xort û birazê Evdila Begê Li hespê xwe siyar bûn, derketine meydanê ketine cirîdê. Wan her sê xorta di cirîdê de cihalê rojkan nikaribûn. Ew yek li Xwedêdayê kal bû xîret. Xwedêda hat orta meydanê got, Hespê min rind tune ye. Ez îtmazî dikim. Wekî hespekê rind bidine min. Ewên han êla me dane şermê. Wextê Xwedêda isa got, Ebdullah Begê hakim kir, wekî herin hespê wî zû zîn kin, bînin bidine Xwedêda. Xulamêd Ebdullah Begê hesp zîn kirin anîn danê da. Xortekî bi zengûya wî girt, Xwedêda mîna xortekî 14 salî siyar bû, cimat hema hêja gişk ji malê derketin. Kulfet rabûne ser xaniya, dest ji govendê jî berdan, gişk hatine temaşeyê. Xwedêda berê xwe da rîspiya û got, Ez tiştekî fikar nakim. Her ji nîşana gule agirkirinê ez ditirsim. Çimkî îsal 2-3 sal in ez texmîn dikim wekî çavê min hinekî xirab diqeşirînin. Xwedêda ew gilî gotin û ajotin. Çû serê meydanê. Kire gazî got, Meydanê dixwazin, bira hersê xortê cihal derkevine meydanê. Gava ku çavên hersê xortan li Xwedêda ket, Kenyan, isa bi ekis gotin, Wele ew bi qesdan ev kal şandine, wekî ji hespê bikeve bimre, bibe xwîn têkeve stiyê me. Ew gilî li Xwedêda çetin hat, lê dengê xwe nekir. Hersê xortan ajotin serê meydanê, nêzîkê Xwedêda bûn, silav dane Xwedêda, lê xort dîsa Kenyan bi qerf gotin, Kalko, kerem ke bike meydanê. Erê xortê min î delal, ez hatime meydanê, lê îcar qewlê cirîdê ev e, em ê herin serê kaniya Karezê, ji wê derê qoş bikin bên. Her çar siyar çûne serê kaniyê, hespê xwe berdan wekî bajon, Xwedêda hespê xwe zû berneda, ne jî qamçî lêxist, wî dabû pey wana. Lê nedihîşt wekî ew dûr bikevin, ji dûr va dengê zirnê ketibû hevdu, bi hev ra qeydê cirîdê lê dixistin, girmegirma defê bi teqil lê dixist, çavê wî mexlûqetî tev li ser her çar cirîdkaran bû. Xortên cihal ji pişta xwe dinêrîn, wekî Xwedêda pey wa ye, xort şa dibûn, hespê xwe qamçî dikirin û zengû dikirin. Xwedêda ku dît hespê wan gelekî westiyane, wî bi fesal û hêdîka zengûyekî nerm da hespê xwe, hespê wî çilape kir, gav zêde kirin. Hespê wî nêzîkê hespê wan bû û ji nişkê ve kete pêşiya hespê wan. Wan ku dît wekî Xwedêda kete pêşiya wan, wan hespê xwe zengû kirin, dane nava qamça. Lê ew kutana hespan bêfeyde bû. Hespê wan westiya bû, nikaribûn di pêşiya hespê Xwedêda ketana. Xwedêda pêşiya wan hat, bû qorîniya gişka kirin gazî. Bijî Xwedêda, bijî Xwedêda! Dengê isa ji nava jin û zarên gund jî dihatin. Di govend digeriya, çimkî ew mexlûqetê giran di govenda de cî nedibû. Di wê dawetê de Evdila Beg komsorê nehiyê jî teklîf kiribû. Komsor destê xwe hev dixist û digot, Maladiets, maladiets starîk, oçên xaraşo, oçên xaraşo. Êvar bû, roj li çiya qulibî bû, şîva mêvana hazir bû. Aspêjê Evdila Beg hat gazî mêvana kir. Komsor û çend mêrên torinî maqûl bi Evdila Begê re çûne odeyê. Yê mayîn jî heyatê de rûniştin. Şerav, araq û xwarin isa pir bû, wekî hesab tune bû. Lê di pey cirîdê re cihal dîsa ketine nava govendê dilîstin. Wexta tarî kete erdê li ber derê Evdila Begê û nava her govendê nêzîk bîşçira û lempe vêdixistin. Zarê tûr ecêbmayî mabûn, çimkî şemalên isa, ronkaya isa kesekî nedîtibû. Komser û Evdila Beg isa araq û şerav vexwaribûn, dest di hev re biribûn, hev di maç dikirin. Çend roj berê Evdila Begê cab şandibû ji Resûl Axa re, wekî ew jî karê xwe bike wê bê bûka xwe bibe. Resûl Axa çêlekeka stewir, pênc hogeçên qird şerjê kir, nanê mêvana hazir dikir. Qîz û bûkên cihal hatibûn cem Elîfê, qîza Resûl Axa, karê wê dikirin. Hene li cihala belav dikirin, wextin kincê wê lê kirin, qîzekê kulama xerîbiyê digot. Cihalê gundê Resûl Axa li hiviya rûvî bûn. Derdiketine ser xaniya li riya gundê Evdila Begê dinihêrîn. Qeyde û adetên wê eşîrê isa bûn. Kê dawat bikira, wexta herin bûkê bînin, gerekî ji mala zavê merivek biçiya mala bavê bûkê. Ca bida wan wekî îro siyarên bûkê wê bên. Ew meriv gerekî isa here wekî kesek lê nevîne. Ji wî merî re dibêjin rûvî. Lê wekî rûvî li ber derî bibînin, li derve bibînin avê bi ser de dikin. Sepetê dikine serî, davêjine nava heriyê. Lema jî wî merivî re dibêjin rûvî. Ew mêr gerek isa bi delk û fesal here wekî kesek li derva lê nebîne. Lê hema ku rûvî lingê xwe avîte pişt şêmîkê, edî heqê kesek tune jê xeber bide. Cihal û jin top dibin, laqirdiyan dikin û pêşkêşa wî didinê. Mala Evdila Begê kar dikin rûvî bişînin. Lê kesekî tiriş nedikir biça. Evdila Beg şand pey sertîfê neviyê Emerîk wekî wî bişîne. Lê sertîf neçû, çimkî Evdila Beg topayê xwe bela kiribû her li dewletiya. Mêvanên Evdila Beg gişk dewletî bûn. Di nava wan de kesîb tune bû. Her xwedêda bû. Ew jî gazî kiribûyê çawa merivekî eyan û mêrxaz. Zave Sadiq bû, kurê Evdila Begê. Rûniştibû li odeya biçûk, delek serê wî şêx şaxî kiribûn, çêkiribûn mîna bostanan. Heval û hogirê wî dihatin, her yekî pere didanê, serê wî didan kurkirinê. Birazavê wî jî dara zavê dixemiland hazir dikir. Wexta serê Sadiq Begê kur kirin, desteşo anîn, av li desta kirin. Wî ser çavê xwe şûşt, çek û rihalên xwe li xwe kir, kolozê ji tiftîka spî çêkirî, şar û şimaqiyê xemilandî anî danîne serî. Sadiq Beg bi edetên êlê li ser doşekê rûnişt. Birazava li kêlekê rûniştibû. Mêrek anîn ji hiriya spî û qerqaş, jê re simêl û riyên dirêj çêdikirin. Ew bû qazî. Mêrek jî anîn kincên jina lê kirin, kofî dane serî, xêlî avîtine ser çavê wî, ew jî bû jina qazî. Wan digotin kose û gelî. Lê kose û gelî çi laqirdî bikirina, gerek kesek nexeyiya. Çar meriva kincê eskera li xar kiribûn, li ber Sadiq Begê sekinîbûn. Çawa me got, zava ku ser doşeka xwe rûdinê, tê hesavê çawa padşa li ser textê rûniştî. Kurê began, axelleran, torinan û dewletiyan dora Sadiq Begê girtibûn kêf dikirin. Rast e payîz bû, lê hewa xweş bû. Germê êdî nediqijiland. Qaz, quleng û teyr û tûyên mayîn zû da firîbûn, çûbûn welatê germ. Li bêriyê mêş û moz kêm bibûn. Payîz e, çawa eyan e, kêfa însaneta xweş e, gişk şan e. Kevanî şa dibûn ji bo hasilgirtina rind. Malxê mala şa dibûn wekî nan dirûne, kutane, kirine çalan, zimêrê wan heye. Şivan jî şa dibûn wekî beramberdan nêzîk dibe, wekî heqê xwe bi silametî bînin malê, îdarê xwe û îdarê zarên xwe pê bikin. Lê ew şaya ku îro li vê derê dikirin, şaya hemû kesî nîbû, her şaya began û dewletiya bû. Evdila Beg Eliyê Simo şandibû mala Resûl Axa, çawa rûvî, wekî cawê bide Resûl Axa, sibeyê siwarên bûkê wê bên. Cihalê di gundê Resûl Axa derdiketine ser xaniya, di riya rûvî dinihêrin, wekî bigirin. Lê Elî delk bû, ew bi wê rêyê ve neçû. Çû di riya gundekî din re hat. Wan hew nêrî Elî ber şêmîkê ye. Hema bezîne wî girtin. Elî çû hundirê malê. Jinan û cihalan dora Elî girtin, dikenyan, efendîm didane wî, wekî ew isa bi delk û fesal hate malê. Elî cab da Resûl Axa wekî sibê siwarên bûkê wê bên. Resûl Axa ji Elî pirsî, Çiqas siyarê wê bên? Elî got, 300 siyar hema merivên dereke ne, xên ji merivên gund. Sibetirê siyarên Evdila Begê bi berbû û bi ereban ve ber bi gundê Resûl Axa rê ketin. Serdewatiye Evdila Beg qelender bû, çawa merivekî zafî dewletî. Kibab pê goştê bexê pênc şeş meyî çêkiribûn, danîbûn ser texte, şerav û araq jî pê re danîbûn ber wan. Evdila Beg fîncan tijî dikir û fîncana xwe li hev dixistin, vedixwarin. Her dan bi zimanê hevdu nizanbûn. Evdila Begê şand pey kurê golikvanê gund Misto. Çimkî ew çend sala di nava melegan û risan de gavantî kiribû. Wî pak bû û risî zanibû. Gava ku Misto hat û xeber da, hêjka beçera komsêr xweş bû. Misto dîlbandiya wan dikir. Wexta komsêr pê esiya wekî Xwedêda sedsalî ye, ecêbmayî ma. Misto giliyê Evdila Begê wergerand bi zimanê ûrisî çawa Xwedêda wexta revê donzdeh eskerê Romê hema bi rîmê û şûr û mertalan kuştiye. Çawa berî Romê dabû, êl xelas kiribû, anîbû Ûrsêtê. Komsêr kaxaz derxist, navê Xwedêda û navê bavê wî nivîsî û got, Heta niha çima we nenivîsiye ji Xwedêda re nîşanê derkeve û wê pera bidinê de ez ên padşahê Ûris Nîkala re binivîsim li şeherê Pêtêrsbûrgê. Ew giliyê han Evdila Begê xweş nehat. Gote Misto, bibêje komsêr lê çima ji min re nanivîse? Ez hê qedrê wî pak digirim, ez wê mala xwe çawa mala wî hesab dikim. Bira binivîse ji min re jî nîşanê derkeve. Misto giliyê Evdila Begê wergerand zimanê Ûrisî, gote komsêr. Komsêr keniya got, Na, aqilê min dibre tu wê rêva qet tune bûyî. Heger tu hebiyay jî tê ber bistanê diya xwe biyayî. Ez çawa binivîsim wekî bona te nîşan dikeve? Misto ku giliyê komsêr gote Evdila Begê ew ker bû. Siwar ku hatine gundê Resûl Axa, cîranên wî bi pêşiya siyar de çûn wekî gazî bikin bibin mêvan. Lê Resûl Axa îzin neda. Mêvan gişk bire mala xwe, ringîniya defê bû, eşq û şayî bû. Qelender çawa serdewatî ji xwe re sazbend anîbû. Hikim dikir wekî ew lêxe bi qeydê gulê narê. Lîko ku xwe da ser kilekê, dengê zirneya wî isa zîz dihat, isa nerm dikişand, te digot dil û hinavê meriva tîne xarê. Qelender kete ser govendiyê û govend gerand. Zarê biçûk gava ku çav qelender diketin, rengî wî dîtin û pozê peliş didîtin, dibû pirqîniya wan dikeniyan. Li du ciya def û zirne lê diket. Heta nîvro dageriya jî ji şayê eşq û dengê def û zirnê bibû heşer û meşer. Cihal dilkotî ketibûn destê hev, hey di bin çava re dotmamên xwe dinihêrîn. Nan hazir bû. Gazî mêvanan kirin, mêvan di odê de bi cî nedibûn. Nanê mêvana hema li bêderê danîbûn. Gava ku nan xwarin, kuta kirin, li odeyê du textê mezin dane rex hevdu, cihêzê bûkê anîn nîşanê cimatê û serdawatî dan. Wexta li cihêz nihêrîn û dane alîkî, Gerek cihêz bibirana bidana ser erebê. Birayê bûkê hat li ser cihêz rûnişt, dawa pêşkêşa xwe kir. Qelender hat zêrek da, paşê birayê Elîfê ji ser cihêz rabû, îzin da cihêz bibin daynin ser erebê. Her du berbiyan bûk anîn ber dêrî derxin. Dîsa li pêşiya bûkê sekinîn. Nehiştin bûkê ji malê derxin heta pêşkêşê wan nedin. Li wexta bûk derket, yekî qapî zep milê xwe hildabû digot, An bira derkevin gulaşê yan bira zêran pêşkêşî min bidin. Qelender merivekî zaf tima bû, nedixwast di zêra bidê de. Lê cihala nêrî, lê kesî tiriş nekir here gulaşê bigire. Qelender xwe bi xwe çû gulaşê. Qelender berê merivekî pir qewat bû, lê Qelender nizanbû wekî ew idî kalekî 70-80 salî ye. Gulaşgir û Qelender hev di birin anîn mîna du gamêşa. Gulaşgirê ji gundê Resûl Axa bû, navê wî Hûtê bû. Wî du cara Qelender ji cî hejand wekî hilde bavêje, lê Qelender xwe giran digirt, diçirçirand, paşê hemêz kir û anî ser erdê xist. Bû pirqîniya cimatê bi Qelender keniyan. Ji cimatê deng dihat, Hela binêrin timayî çawa meriva erdê dixe. Kê dîke serdawatî xwe bi xwe rabe gulaşê. Serdawatî gerekî dest têke cêba xwe, pera bide, ne ku ji timaya xwe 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 derkeve gulaşê. Qelender ji erdê rabû, dest kire cêba xwe, du zêr dane hûtê û rê ketin. Hela bi rê neketibûn, li ser belgê bûkê qelebalix bû. Li nişkê ve şerade kete siwaran, ajotin. Belgî dabûne Mehmedê kurê Selbiyê. Serdawatî îzna xwe ji Resûl Axa xwest, teva oxira xêrê jê re gotin û bi rê ketin. Bi qeyde û adetên êzdiyan şivan yan gavan an jî macgir gayekî an berxekî dibine pêşiya bûkê, pêşkêş dixwazin. Serdawatî pêşkêşa wan bide. Golikvanê gund. Evdila Begê ku dît bûkê tînin, wî golikeka rind bijartî anî ser riya bûkê. Qelender nîvmanatek da wî û jê re got, Kîngê em ê bigihîjine malê wekî pêsîra me ji wan xilas be? Siwara ancax nîvê rê qetandibû, lê roj hê di bejna bilind bû. Ji serê çiyayê Xemrevîn palteyên ewrên reş derket. Bi wî ewrî re bayekî hênik dihat, te digot ew ewr dilezînin xwe bigihîne wana. Xêlekî şûnda bû gurmegurma ewran, çilkê baranê sêrek û gir dihatin, diketin ser siwaran. Paşê teviyên teyrokê û baranê bi ser wan de girt, ew şil kirin. Gişk isa şil bibûn heta kirasê canê wan jî bibû av. Lê zev nekişand, saetek bi şûnda baranê birî dîsa tevê dayê. Lê li mala Evdila Begê meriv derketine ser xaniya, li riya bûkê dinihêrîn. Zaran cab dane mala Evdila Begê, wekî Mehmedê kurê Selbiyê belgeya bûkê aniye. Wî bi siyarî ajote ber derê Evdila Begê. Jina Evdila Begê, Zeytûn Xanimê, belgî ji destê Mehmed girt. Temezîk da cariyan wekî bibin bavêjne stiyê hespê Mehmed. Roj idî piştiya qulibî bû, lê hê ronkayî bû. Dengê def û zirnê hat. Xelq ji malan derketine derva. Siyarên ku bi bûkê re dihatin, li pêş mala ketibûn cirîdê. Her sê xortên êla rojkan dîsa zarezar li cihalan xistibû. Kesek ji wan 300 xortî nikaribû bi wan her sê xorta re bajotana. Digotin yek ji wana Eliyê Şemo ye, mêrxasekî çawa bibêjî êgin e. Her ji malê dinê ve tenik kesî be. Zava li ser xanî bû. Dara zavê bi êmîş xemilandibûn û destê birazava de bû. Çend heval miqatê kolosê zavê dibûn wekî kesek nerevîne. Wexta bûk anîn li ber derî peya kirin, diya zava Zeytûn Xanim çoçikek di dêz de li pêşiya bûkê koçerî tiringî dilîst direqisî. Tevaxek anîbû danî bi lingê bûkê. Wê lingê xwe lê xist, şikênand. Paşê hîngê xwe vîte pişta şêmîka Evdila Begê. Bi wê gavê re bû qurçiniya guleyan, tivinga agir dikirin, êmîş direşandin, serdewatî û birazava pereyên hûr direşandin, xelqê êmîş û pere top dikirin. Ew jî ji bo wê yekê wekî bûk diçe hundirê malê çav lê nekevin. Di malê de jî bona bûkê çît û perde girê dabûn. Bûk birin pişt perdê dane rûniştandinê. Di goma mezin de ringîniya def û zirnê bû. Çimkî pey baranê re derva herî bû. Çawa ku bûk çû hundir, zava jî ser xanî peya bû. Heval û hogirên wî dorê çûn li ser doşeka xwe rûnişt. Qazî bi jina xwe ve li cem bûn. Eskerê wî bi şûr û qema li ber sekinî bû. Li hiviya hukmê padişê bûn. Wê êvarê heta sibeh safî bû govend bernedan, dilîstin. Li orta gomê dikeka bilind çêkiribûn ji bo komsêr Evdila Beg û Maqulan. Çend meriva bi şiveka di dêz de zarê di nas didane rûniştandinê wekî nekin qareqar. Zava ketibû serê govendê, ji nişkê ve li ber derê gomê bû ringîniya defa lîkoyê mirtiv. Derî vebû, bûk xêlîkirî anîn kirine govendê. Xwe bi xwe re şabaş didan. Wextê lîko bûkanî def û zirne ku barê lê dixist, govendê lîkoyê mirtiv gerand. Timê digotin wekî gava lîko li defê dixe, merivên gorê jî rabin direqisin. Bi rastî jî sazbendê mîna lîko tune bûn li wî welatî. Wexta wî qeydê romanî, şêranî, gulê narî û qeydê mayîn yê giran lê dixist, merivekî nezan jî temûl nedikir, radibû direqisî. Digot carekî li Îranê Xanê Makûyê gazî Lîko dike dibêje, Lîko, min bîstiye tu sazbendekî isan î, wekî tu defê an zirnê lê dixî ne ku însanet hesp jî bi xwe direqisin. Were lêxe her ku meymûna min li ber defa te reqisî ez ê hespekî bidime te, wekî meymûna min nereqisî ez ê te darda bikim. Wê rojê di mala xan de kêf û eşq bû. Gelek xanên Îranê li wê derê tov bibûn, kêf dikirin, giş serxweş bibûn. Lîko zirne dida ser lêvan û lê dixist. Biraziyê wî jî defê dixist. Berê meymûn qe cî naleqe, qe guh nade ser def û zirneya Lîko. Xan li Lîko dinihêre, dikene dibêje mêvanan, Ez ê îro vî êzdî darda bikim. Lîko vedigere bi qeydê. Lîze lê dixe. Wexta dengê zirneya lîko û teqla defê dikeve guhê meymûn, meymûn radibe direqise. Seriyekî diçe û tê. Paşê diçe, destê xwediyê xwe digire kaş dike, wekî ew jî rabe reqasê. Dibe pirqepirqa mêvanan dikenen. Xan gazê xulama dike, hespekî zînkirî dide lîko. Ew sê roj û sê şev bû, rengîniya dev û zirneyê bû. Şeva paşin serdewatî hat, xêliya bûkê hilda, xelqê li bûk û zavê nihirîn. Bûk yeka reşî hûrpûzî bû, lê xuliqşîrin bû. Zava qet bûk nedîtibû. Teze di bin çava re dergîsiya xwe dinihêrî. Zava Sadiq Beg timî şerik ji dev dihat. Hevekê qûz bû, Te digot kalekî 60 heftê salî ye. Lê îro him devê xwe digire, him jî xwe tîk dike. Wekî qûzbûna wî kifş nebe. Çek û rihalên li bejna wî ewqas biha bûn, wekî wan li ber çirûsiya çirayê kawî didane bejna wî. Roja çaran nanê dawetên danî, kê xwandî bû, gerekî bihatana nan bixwarana, Pere bavîtana ser nanê Evdila Begê. Merivek li ber texte rûniştibû, dikire gazî eyan dikir wekî kê çiqas pere an zêr avîtine ser nanê Evdila Begê.